Kurdistanekî hebe, eger nav vî Kurdistanê de Rêber Apo nebe, ne lazim e ew Kurdistan. Şexsî olarak ez wî qenetê de me. We ji xwe re li vî qerasê zilama hanê jî wedît anan bêjin ey bêje şervan emrê xwe ji bo Kurd û Kurdistanê qedandiye ev li xwe mikurhan hatinekî eşkere û zelal. Şexsî olarak wilo dibêje. Eger Kurdistanekî hebe û Apo tê de tune be, ew ê Kurdistanê naxwaze. Ez jî şexsî olarak ez ji te re dibêjim, eger Kurdistanek hebe, xapoyê te û tevgera te ya xapoçî di nav de hebe, ez jî wê qebûl nakim. Ez Kurdistanekî bi xapandinê naxwazim. Ez Kurdistanekî bi kurdewarî Kurdistana Mezlûm Dogan, Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Heqî Qerer ku Tirk bû ji bo Kurdistanê jiyana xwe ji da. Ez Kurdistana Mihemed Şîner dixwazim. Ez Kurdistana Çetîn Gungur dixwazim. Ez Kurdistana Enwer Ata dixwazim. Ez Kurdistana Mehmûd Bilgilî dixwazim. Ez Kurdistana van şehîdên ku bi guleya PKK'ê jiyana xwe ji dest dane û bi guleya dewleta Tirk jiyana xwe ji dest dane, ez wê Kurdistanê dixwazim. Kesê wekî te, kesê wekî te koleyê xapo, xulamê xapo, koletiyê ku îbadetê ji apo re dike, Ji xwe Kurdistan ne bi hewceyî wî ye. Ji xwe re li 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 vê li vê yanî xapoperestiya hanê, apoperestiya hanê binerin. Tu baş e ji bo çi tu tevlî vê rêxistina hanê bû? Te ji bo xatirê Apo ya ji bo xatirê Kurdistanê? Te ji bo çi ji salên notî û berjor de te te çekê PKK rahiştê ji bo xatirê Kurdistanê ya ji bo xatirê Apo. Ev xwelîseriya hanî, ev xesandina hanî, ev dogmatîzma hanî serencama vê rêxistina hanê. Rêxistin dixwaze hemû gelê Kurd bike wek viya. Apo dixwaze hemû gelê Kurd mîtê Tirka, dewleta kûra Tirka dixwaze hemû gelê Kurd bibin wekî vî kesê hanê, wek vî karakterê hanê xulam, zilam, bêşexsiyet, bêîrade, kole. Pîroz be li dewleta Tirk, li MHP, Kesên weke Apo û kesên weke xulamên Apo ê wek Amed Melazgirt. Deher. Ruheke, ehlaqeke, jiyaneke berî her tiştî Rêber Apo ye. Em her her ji dibî Apocî ne. Xilas. Hemî rêber wisa ne. Pêxember wisa ne. Sedsalan, hezarsalan care însanê wisa, rêberê wisa tên cîhanê. Dûr tên naskirin. 50 sal, 10 sal derbas dibin ancak kêm zêde rastiya wî fam dikî. Ama em îdia dikin ne tu pêxember, ne tu rêber wek Rêber Apo xwe mirovayî nikayî bide naskirin hundirê 10 sala de 20 sala de. Ev jî qerasê zilama Sebrî Ok e. Berpirsê rêxistina PKK a Ewropa demekî û zindaniyên PKK û di 85 de ku xwe teslîmî dewleta Tirk kir û di nav qawîşê îtirafçiya de bû, dîroka wî di nava PKK de nas kirî. Dîroka Sebrî Ok di nava PKK de tê naskirin. Piştre jî vedigere û dibe berpirsê hepsê ew û Nuredîn Demirtaş. Behsa apoçîbûyînê dike. Xelas apoçî ye, rast e. Tu apoçî tu ne PKK yî. Ew kesên wêneyê wan li ser dîwar Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Mezlûm Dogan û hevalê wî ew PKK ne. Tu apoçî yî. Tu koleyê Apoyî. Ew kesên han gerek ji wan şerm bike, ew ne koleyê Apo bûn. Wekî te. Ne koleyên dewletê bûn. Wekî te. Li ber xwe dan û teslîm nebûn. Wekî te ku tu teslîm bû. Piştre tu vegeriya nava berxwedanê piştî ku ne zilm û zor di hepsê dima tiştek nema di 85 de dema te hat girtin û tu demekî di nava qawişên îtîrafçiya jî ma û tu bû îtîrafçî jî piştre tu nêzîkî meselê bû PKK û Apo te bilind kir û bilind kir û kuştina Şerîf Mercan jî ku di hundirê zindanê dihat kirin berpirsê wê tu bû. Ev meselê hanê naskirîne. Ji dîrokê di naskirîne di pirtûka dihatin nivîsandin. Ev axaftinên Sebrî Ok, Salih Dundar ku bi Sebrî Ok di hundirê zindanê de bû, di pirtûka xwe dinivîsandiye. Wê çaxê di wan salên notî de ku dema di zindanê de bû Sebrî Ok, Apo pêxembereke û bi vê qutsaliyê, bi vê pûtperestiyê, bi vê dogmatîzmê, bi vê mejiyê teng û tarî Apo şirove dikir. Xelas, em Apo çî ne? Tu Apo çi yî? Bi rastî te Apo çi yî? Tu xulam û zilamê kesên wekî Apo yî ku ew jî xulam û zilamê dewleta kûr e. Ên wekî te nabin xwedî îrade. Ê wekî te berxwedan ne layîqî wan e. Berxwedan layîqî Xeyrî Durmuş, Kemal Pîr, Mazlum Dogan e. Ev kesên PKK yên rasteqîn e. Ev kesên ku PKK damezrandin û PKK bi me da hezkirin, bi me da şêrînkirin, ne ev nirxandinên hanê. Tu Apoçî e, Cemîl Bayik Apoçî e, Murat Karayilan Apoçî e, win ne PKK ne. Şehîdên salên 80 û 90 PKK ne. Piştî wê win hemû Apoçî ne. Win hemû xulam û zilam û koleyên Apo ne. Û nikarin ji vê çerçoveya hanê, ji vê dogmatîzma hanê derkevin xwe rizgar bikin. Rizgarî ne layîqî we ye. Hinek kes hene azadî û rizgarî wextê dibin koleyên kesan, ev kesên han serok dibin, pêxember dibin, yanî azadî ne layîqî wan e. Mejî tune, mejî blokkirî ye. Xelas. Hatî qapatkirin, hatî girtin, ama Apo çî ne? Xelas. Xwelî li serê te bi û li vê xapandina ku tu xwe pê dixapîne û kesên derdora xwe jî pê dixapîne. Şerm bik, şerm bik. Ew şehîdên li kêleka te, ew foteyên li kêleka te, ew rêze şehîdên hanê, piçekî ji wan şerm bik. Eger tewandî bi, eger rojekî ji roja te û Mazlum Dogan çend gotin di navbera we de çêbû. Eger rojekî ji roja tu Xeyrî Durmuş we bi hevdû re qedehek çay vexwaribe. Piçekî ji van qehremanê han şerm bik. Piçekî ji wan fedî bik. Lê ez çi bêjim? Xelas. Dilê ew Apo çi ye? Xwe fesix bike, xwe fesix neke koleyî ye. Xwe fesix bike, xwe fesix neke xula yanî me berê jî behsa Sebrî Ok kirî temaşevanê hêja. Çawa çû eskeriya dewleta Tirk kir, çawa di nava rêxistinê de bû, kesên wekî Cemîl Bayik, Duran Kalkan û Sebrî Ok nûnerê dewleta kûr in di hundirê rêxistina PKK'ê de. Ev ya li cem e, êdî şek û guman li ser nemayî. Ê niha wê hinek werin bêjin tu peran ji mîtê distînî, tu xayînî, bênamûs, şerefsiz. Li kesên ku şerefa xwe û rûmeta xwe û şehîdê xwe xistin bin piyê Dewlet Bahçelî û Recep Tayyip Erdogan li wan nanerin, kesên ku werin rexne bikin, dikin bê şeref û bê heysiyet û bê namûs in. Apoçî ev in, xapoçî ev in. Wisa bûn û wê wisa jî bimînin.